Qurban yanî tabîra fiqhî tabîr udhiye yanî bayram, qurban bayramında îda heciya de îda qurbanê de heywana ku tê şerjêkirin jê re dibên udhiye. Di îstîlaha fiqhê de dibên udhiye. Udhiye ew heywaneke ku özelliğê wê hene, ewsafê wê hene ku mesela piştî li mêja îdê, roja îda pêşî, piştî li mêja îdê ku tê şerjêkirinê jê re dibêjin udhiye. Bi niyeta xwe meriv xêr û sewabê xwe nêzîkî Xwedê bike yanî. Ku vê niyetê jê re dibêjin udhiye. Îca ev qurban delîla wê hem kîtab hem sunnet û hem îcmaa ummetê heye li serê. Xwedayê Teala emrê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dike, Feselli li rabbike wenher. Kewser sûresinde ji Rebbê xwe li mêj bike û qurban şerjê ke. Û sunnet jî ew ku Enes rîwayet kir dibêje Resûlê Xwedê aleyhîsselatu wesselam di roja îdê du heb beram nê spî û bi quloç bi destê xwe mubarek şerjê kiriye û îcma ummetê jî bûye gelenek yanî îcma heye ku qurban mesela sunnet e. Cem Şafiiya sunnetekî muekkede ye, cem Henîfiya Wacib e, tabîra wacib dibêjin. Roja îdê piştî mêja îdê tê şerjêkirinê heta ê cem şafiiya heta nê eyamê teşrîqê selase yanî her sê rojê roja îdê û sê roj piştî îdê heta nî êvarê tê şerjêkirinê yanî qurban midê wî ev e. Li cem henefiya jî tevî roja îdê piştî roja îdê jî du roj e heta nî êvarê. Ku tê şerjêkirinê ev anekê sunnet e, li cem şafiya sunnet e, li cem henîfiya wacib e. Sunnetê muekkede ye li cem şafiya, li cem henîfiya jî wacib e. Li cem şafiya sunnetul eyn e û gava ku mesela aîle reîsî yekê şerjêk e heywanekî dikeve ber teva. Feqet ê henîfiya Wacib el eyn e gere her kesekî jê re bê şerjêkirinê. Însanê feqîr ne ser ne ferz e yan ne ser jê re ne sunnet e. Feqet zengînbûna wî qederê qurbanê roja mesrefê roja îdê ê wî û nefeqê wî di stûyê wî de ku wacib in zarokê wî ku aîle efradî ku di stûyê wî de wacib in gere ji wê zêdetir be yanî. Nefeqê roja îdê. Ji mesrefê roja îdê û eyama teşrîqê selase, sê roj jî piştî îdê li cem Şafi'ê, Henîfe jî du roj piştî îdê, gere ji wî zêde be yanî. Wa ji wî ne zêde be ne sunet e jê re û Şafi'ê re û Henîfe re jî ne wacib e yanî. Ev şertek e û şertê di du e jî gere ji heywanê ku goştî tê xwarinê, mesela pez in, bizin in, Pezê spî ye yanî sixir e çêlek in yanî heywanê büyük baş heywan yanî û deve heywanê yanî mirîşk nabin qaz nabin mesela werdek nabin vanê goştê wan tê xwarin ji heywanê çarnig yanî vanê hanekê gere ji wan be û ji vana jî bi şertê kê ku vana gere Ji eyb û qusûra jî ew ku bin paqij bin yanî ne eyb û qusûr di wan tune be ku goştê wî pê kêm be ya pê seqetî heye. Yanî ger çavê ne kor be, ne pir zeîf be û gerek mesela salê wan temam bin. Yanî ê mesela pes Cem Şafiiya mî saleka xwe biqedîne têkeve sala duduya. Eger goştê wî pir be Şeş meha jî derbas kiribe, goştî bi qasî yeke yek salî hebe, ber kare şer jê kir pes. Ê bizina jî du salê xwe qeda min ket pes ya, ê çêleka du salê xwe ket pes sala sê ya, ê deva pênc salê xwe min ket pes sala şeşa. Ev şertê hanekê hene û gere ji selîm bin ji eyb û qisûra jî, eyb û qisûrê wan tê de tune bin. Evan şertê hanekê ê qurbanê ne yanî. Qurban etî eger nezir kiribe, mesela nezir kiribe gotibe ez ê roja Îda Qurbanê ez ê qurbanekê şerjêkim nezir kiribe, ew hîna hanekê nikare jê bixwe gere bide feqîra. Çi Henîfî bin çi Şafîî bin. Nikare ew ê ku nefeqê wî jî li ser wî wacib bin, nikare ew jî nikarin xwe weke bavê însan, diya însan ku ondan sonra zariyê însan, pîreka însan vanê hanekê nikarin jê bixwin. Kolê însan ê ku nefeqê wî ser wacib be yanî. Îşçî wî, xizmetçî wî ku nefeqê wan ser wî wacib be. Û na ku nezir nekiribe masibê şerjê dike. Sedeqa tetewû yanî Muhammed Murad bezê qurban kî şerjêkim û tesadûfe roja îdê ew nanekê kare bixwe yanî Hanîfî be jî Şafî be jî kare jê bixwe kare hetanî ji siya yekî ji xwe re hilîne û zarokê xwe û siya yekî bide der û cîranê xwe welew zengîn bin jî û siya yekî jî bide feqîra yanî o kesine. Hema ku nezir kiribe nikare tişkî ew jî nikare jê bixwe û gerek tevî bide feqîr û fuqara bê hukimê tewzêkirinê. Borçlandırma yanî ku perî wî hazir neqid te dî îro şertê îro hinkî zêde xweş in yanî ne weke berê ku mesela yanî qûtî wî arvanî wî qûtî wî arvanî wî çewalî wî dibû îro mesela kes maaşî wî heye belkî perî wî hazir Tune bi daha sonra perî wî hene. Ji xwe re kare bide ama faîz bi faîzê bîne bikere û bide ne caîz e. Yanî faîz bikere heram e yanî. Yanî tewsiya wî meriv qurbanê bi destê xwe şerjê ke a sunet ew e. Çimkî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam bi destê xwe mibarek şerjê kiriye. Feqet meriv kare yekî bike wekîlê xwe ji bêje tu wekîlê min bedêla min de qurbane qurbana min pere ez ê bidime te ya ez ê ji te re pera bişînim. Bedêla min de wê qurbana min şerjê kin caîz e. Wekaletê bide û anlaşma hebe yanî nav wan de. Ev van tiştanekê caîz in yanî. Yanî mesela dixwazî bira diyanet be, dixwazî bira mesela Umîd Kerwanî be, dixwazî bira herhangî bîr qurumek be, herhangî bîr şexsek be. Telefon dikî li vê derê feqîr tune ne wala. Al cem we feqîr hene qurban ki wekîlê min qurban ki şerjê ke bide feqîr û fuqera. Dibe yanî. Caîz e.